Dema we baş be, ez Ebdulfetah Ehmedê Hecî Sebrî ji gundê Xirbicimo ez bi we re me. Ev gund gundê Qasimiyê ye, Qasimiya mala Hecî Hesen, Qasimiya Azîza. Ev gund girêdayî bi Til Temir ve. Dor 25 mala di vî gundî de hene. Bakurê Rojavayê Til Temir dikeve 4 kîlometr. Ev gund ji 2019 de 15 meha deha çete û Tirk hicûmî ser vî gundî kirine. Çete, em dibên çete ew ne çete ne, ew DAIŞ in yanî bil esas DAIŞ hatin ser me. Ne ne çete ne, ne Ceyşil Hur in, ew bil esas DAIŞ in. Ev gund berra gundiya gişa teva dane û ev gund kesek ana haliyen di vî gundî tune ji DAIŞ û Tirka pê ve di vî gundî kesek pê ve ji wan pê ve kes tê tune.